Mihemed dema te xweş be. Li pişt te hejmareke diyar e xelkên bi temen mezin êdî rêz bûne, pankardê destê wa de ne. Çi dibêjin, nerîna wa çi ye? Her wiha em dixwazin bêtir li xelkê guhdar bikin. Gelo heger hikûmeta demkî Mihemed di vê biryara xwe de rijd be, israr be, neguhere, wê cotkar çi awayî bikin yan çi di nava destê wa de heye bikin? Belê ala silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan yanî mûsim dema mûsimê hatiye saleke îsal bi xêr û bêr e bêguman Rojavayê Kurdistanê û herêmeke ku tev de li ser çandiniyê tê naskirin lê mixabin ku hûn tev de dizanin ku ev çend roj in nirxê buhaya genim hatiye destnîşankirin ev yek jî weke nerazîkbûnê li tevahiya Sûriyê Jê jî li Rojavayê Kurdistanê binerin, ev piraniya wan cotkarên herêmê ne, him jî weka aliyên alîgirên partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ku him di daxuyaniyên xwe de û him jî li vê dera xwepêşandaneke li vir li dar xistine li pêşiya avahiya Yekîtiya Cotkar û Sewaldariyê ya li bajarê Hesekê. Bêguman helbet ev jî weke nerazîbûn li hemberî ew Buhaya ku ji aliyê hikûmeta demkî derbarê nirxê genim de. Hûn tev de dizanin ku herêma Rojavayê Kurdistanê stûnên wê yê sereke yê aboriyê ew e ku çandinî ye. Mixabin di rojên dawî de me dît ku hikûmeta demkî nirxê genim yê ku hatibû destnîşankirin weke bazarekê li ser nanê vê herêmê dilîze. Ev jî nerazîbûn û him jî weke bertek binerin ne tenê ji dayik, biçûk û mezin hemû li vê dera kom bûne dê saetekê li vê dera weke xwepêşandanekê wek nerazîbûn li hemberî vê biryara kerînê ya ku hikûmeta demkî ku ev çend roj in tevî ku xwepêşandan him li bajarên Sûriyê bi tevahî û beş jê ku li Rojavayê Kurdistanê lê diyar e ku hikûmet heta niha jî di vê derbarê de yanî musir e. Ez ê hinekî te jî got Ka xelkên me çi dibêjin? Cotkar in him jî aliyên partiyên siyasî ne. Merheba ji te re. A Enver, tu çawa yî? Sax bî. Bera li cem min be. Bi rastî ev demek e. Yanî em dinerin xelkên me, him partiyên me, him cotkarên me ku li hemberî vê nirxê ku hatiye destnîşankirin. Îro çima hikûmet misir e ku neguhere? Hûn çawa dibînin ev biryar li gorî we di xizmeta kê de ye? Em ev ehzabê îro em derketinê. Em îhtîcac dikin û refd dikin biryara hikûmeta demkî ji bona tesîra genim. Ev biryar di heqîqeta wê de êrîşê li ser pariyê nanê xelkê. Cezîrê di asasê wê de herêmek zîraî ye. Genim mentûjê ê reîsî tê de. Hikûmeta demkî gava vê tesîra hanê ji xwe ber derdixe, ev tişkî ne edalet e. Em îtîbar dikin hikûmeta demkî pêl her tiştî dike û dixwaze xelkê feqîr bike. Ev tesîra hanê ne adil e. Teklîfa mewadê întaj tu carî dernaxe yanî wê xelkê deyndar derkevin. Ji ber vî awî em derketine, em dengê xwe bilind dikin, îhtîcac ji bona qerara dijî qerara hikûmeta demkî a vê tesîra hanê. Em hêvî dikin felahê me, muzari'ê me, hemû xelkê me derkevin, li ser piya bin, îhtîcac bikin li ser vê tesîra hanê û vê tesîrê tu carî qebûl nake, qebûl nekin yanî. Hikûmeta demkî bi bi vî rengê hanê xelkê feqîr dike. Ne tenê felah û ne tenê muzare yanî fîatê milet gişî feqîr dike. Ev jî dixwaze wek siyaseta wan xelkê neheb bike, îqtîsad neheb bikin, her tiştî têxin xizmeta xwe. Gelek spas ji bo we. Em ê li vir dewam bikin. Bêguman yanî weke min di destpêkê de got Aras yanî mesele ne li vir li cem cotkarekî ye yan li cem cotkarên Rojavayê Kurdistanê ye. Ev mijar girêdaye bi xelkên herêmê ve. Ew dixwazin vê meselê di riya nirxê ku hatiye dest nîşankirin. Li vir ez hinekî din jî bigirim. Merheba ji te re. Hele hele selam. Li vir daniye nanê Sûriya gotiye yanî dixwazin felaha tune bikin, cotkariyê tune bikin, herêmê tune bikin. Îro helwesteke çawa mirov dikare ji we bigire? Bêguman ev es'eranê danînê heqê etabê felaha dernaxeve û ne heqê muzarae jî. 46 hezar li ştonekî li gelkî zilmek zilme gelkî mezin e û gerek bilind bikin yanî dîrasakê çêkin li ser se'rê ji bo felah jî nexesire û muzarih jî nefsa wextê de nexesire û gelek spas şer. Belê, gelek spas ji bo te jî. Em ê hinekî vir diwerin as. Em dixwazin her kesên ku li vê dira em dengên wan bigirin bi rastî. Merheba ji te re. Ha, tu nikare. Tu çawa yî? Sax bi Rabbî. Niha bi rastî yani hin, hin kes hene meselen ez bawerim dibe ku ne cotkar bijî lê hatiye dixwaze jî weke seknê a piştgirî em vê baş dizanin. Îro yanî hûn dibînin ev biryar ji ku hatiye ew mesele yanî nirxê genim heyî hatiye destnîşankirin hûn dinerin tenê mesele pere ye yan li pişt wê tiştî din hene? Tiştên din jî hene li pişt wê. Çi heye? Her tişt heye ma tehde berê mentiqe mirî demirî mentiqe û ev se'ra hanê ka çi derdixist se'ra tişkî dernaxivaya yani heqê heqê bizara me û filheta me dernaxe berê mentiqe li helakê ketî yani mentiqe tê kuştin di vî halî de. Gelek spas ji bo ser Em ê li vir dewam bikin, em ê werin aliyê em ê werin vir. Nerede jî çawa ye? Sax be hele ser çavê. Yani bi rastî ez piraniya vê xelkê jî nas dikim. Yani him di aliyê cotkariyê ku min çû serdana wan jî kiriye û him jî ne cotkar in. Yani em vê dixwazin mesele ne tenê cotkar in. Hûn çawa dibînin ev biryar ji ku hatiye? Dixwaze çi veke li vê herêmê? Rastî ev biryar ne dijê xwe de yanî ji ber tesîra wê li ser cotkara heye li ser tevayî miletê Sûriyê heye yanî ji ber alem di halak nexweş de eyîşin birçîbûn heye di hemû aliyê de yanî di nehiya îqtîsadî de di nehiya aborî de gelek tişt bi vê meselê bi girêdayîn. Te nirxê genim daxist te alem kuştin yanî. Li hember wêne gelek tişt îro çêdibin di hundirê Sûrî de Mesela deraiba yê, mesailê siyasî ne, alem îtîrafê bi mukewinata nakin. Ev ev hikûmeta mueqet bi rastî em dibînin yanî gelek êşê wê li ser milet pir in yanî. Yanî bi rastî mesleha milet îro em tiştekî di vê hikûmetê de nabînin yanî. Yanî em dibînin dijî milet dişixule bi rastî yanî. Di hemû aliyê de yanî. Nehiya aborî de, nehiya siyasî de, hemû aliya de. Fe em bihêvîne, em şiyar bin, em li vê ber vê meselê bisekinin, tevayî em li ber rabin ser piya yanî. Hemû milet. Bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe. Hemû. Ez ê yekê hevalê te jî pirsim. Hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê lo be. Niha heger hat û hikûmet got ez ji ya xwe danakevim. Îdî gerek çawa be rewş yanî wê cotkar îdî çi bike? Ez vê bi zelalî ji te nas bikim. Gerek cotkar wî genimî nedin dewletê bi vê sihra hankê, eyneke ge bidin pezê xwe ge bixwin yan jî hikûmet rê veke ge tucar derxînin ji derve ev cotkarana derxînin ji derve ji xwe re. Ji xwe ge cotkar rast rastinte însanî qewmî û wetenî bin û xêrxwazê vî welatî bin bela genim bes biçin. Ji ber xisareteke ji wan re. Hikûmet mecbûr ge îro nanê milet bera her kes ji xwe re deh 15 dol ma ji bo li gorî nanê xwe biçîne muqatae bike. Ji ber îro ro ge dewletek îtîrafê bi tesîra a genimna ku cotkara û îro mawadê ê ê xwarinê sê qatî heqê vî genimî ne. Gerek îro tona genim a herî kêm 600 heya 650 dolarî ba li gorî esarê ge hatine bilindkirin. Îro ro em dibînin sera genim 320 dolar e û bi muqabilî wê Xiradê ê xwarinê ge di cotkar dirin bi sê her tiştekî bi qendir sê çar kîloyê genim dikerin. Eva ya xisarek e û needalet e û bêexlaqiyî jî tê kirin. Hetanî ji vê hikûmeta hinkê gerek îro ro tiştekî ge bikin ge cotkar bi keramet bieyîşin. Dema em vegeriyan sîstema Be'es yanî ka cotkar nîne. Gelek spas. Malî ava. Malî ji bo te jî. Ela serçavê. Spas. Yanî ez ê li vir dewam bikim, ez ê werim cem vê dayikê li vir bi dawî bikim. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Walla elhamdulillah. Yanî îro bê cudahî xelk li vê diran. Ji zarokan bigire heta pîran, bigire kal û bavan hemû li vir in. Îro weke dayikekî mir çi peyamê ji te bigire ku îro hikûmetek heye? Dixwaze nanê te tune bike. Yanî ev wata wê çi ye weke dayik? Saeta we xweş. Bi rastî ev nirxê ku hikûmeta demkîn daniyê nirxekî gelek tadeyî li cotkarê me dibe û em bi hêvî ne ku ew ji vî tiştê han vegere ku cotkarê me jî piçikekî vehesiyê bisînin, rehetiyê bisînin û ev êşa ser wana bê rahiştin û bi rastî ev sekinandina me, ev pêşandana han jî ji bo vî tiştê han e. Belê te spas dikim. Ez ê ez ê bêm vir jî bi dawî bikim. Ha. Na hema ez ê eyn jî dawî vir bikim. Tu çawa yî? Sax be sax. Niha herî dawî te gotî el erdu lena wel qemhu hequna. Em vê ji te bixwazin. Îro tu li vê çawa dibînî? Ya exî ana min em li vê dekê ev hatina me li vê dekê berî her tiştê em piştgirin ji bo vê hêviyê miletê xwe di rojava de. Hêviyê milet li vir de zîraet e. Ew zîraet tenê Çavê wan lê serê bişkînin û wan bê hêvî bikin. Em wilo bernadin yanî. Hûn qebûl nakin. Em qebûl nakin na. Eger hat û got em danakevin, hûn ê çi bikin? Heya ji me bê em ê hewl bidin, em ê hewl bidin em piştgir bin, em dev ji wan em zarê xwe bernadin em. Belê, gelek spas ji bo te. Spas ji bo te jî. Aras, min di destpêkê de got, min got binerin avahiya Yekîtiya Sawal û Yekîtiya Cotkar û Sawal e. Yanî li vê dira xwepêşandan hîn dewam e. Diyar e ku ew ê zêdeyî saetekê li vê dera ev cotkar dê bisekinin. Bi yek gotinê we godar kir ku ev cotkar û him aliyên siyasî ne him xelkên civakê ne bê çi dibêjin. Dibêjin diyar e ku pirsgirêk ne di nirxê genim de ye. Diyar e yê ku ev biryar daye Dixwaze nanê vê herêmê tune bike, piştre jî vî gelî feqîr bike, belengaz bike da ku stûyê wî daxe. Lê dibêje her çendî ku ew biryara wan dewam be, ew ê jî li kolana bin. Ew nahêlin ku nanê wan bê standin, nanê wan ji destê wan bê derxistin, çimkî ku dibêje nanê me xeta sor e. Çandiniya herêma Rojavayê Kurdistanê hûn tev de dizanin ku pembo û genim û her wekî din naskiriye li herêmê. Ji ber wê jî dibêje ev biryar dixwaze vê herêmê feqîr bike, lawaz bike, lê li hemberî wê em ê yek dest bin, yek helwest bin û em naçin. Dibêje her çendî ku ev biryar dewam be ew ê jî li kolana bin û bertekê nîşanê vî nirxê ku hatiye destnîşankirin. Mihemed rastî jî yek ji gotinên Pêşengên me ew bû gotibûn heft beleyên zad hene ya hêsan agir e lê îsal me beleyek di dît. Ew jî ev hikûmeta han û biryara wê ye. Mihemed em spasiya te dikin, spasiya her çalakvanê ku li wê de hazir, çi cotkar çi xelkên sivîl. Em spasiya we dikin ku we ev bûyera han ji temaşevanê me re ragihand. Gelek spas.